Doktor Ferîd Saadûn akademîsyenê Kurd ji Şamê li gel min e. Doktor dema te baş be, bi xêr hatî. Êvar baş, spas. Doktor, tu endamê kongreyê yan na? Erê, yanî vexwendin hebû lê ez beşdar nebûm. Tu çima beşdar nabî? Ana destpêkê de yanî wek ev kongre mebesta wî na gerek e komîteyên jê derketana û ew komîteyên hanê bixebitîyan li ser dirustkirina gelek mijaran, mijara siyasî û mijara aborî û mijara nivîsandina destûr û mijara hilbijartina û mijara damezrandina berleman. Yanî ev qende mijarên hanê gerek girêdayî bana bi vî kongrê hanê be. Yanî gerek encamêk ji vî kongrê derketana ew encamana yanî Di bihatana li wana nerîn weke biryarên sereke ev biryarên hanê jî hikûmet pabendî wana ba. Ji ber bi xwe yanî Serokkomarên Sûriyê Ehmed Şer anî ser ziman got ev kongreyên hanê encamekî bide ew encamên hanê wê nexşerêyek siyasî jî dahatiya li pêşveroja Sûriyê de wê bide xuyanîkirin û em ê pabendê wê projeya hanê bin. Lê mixabin yanî piştî rûniştina çêbû rûniştina Eke beriya çend roja çêbû li Şamê, ew rûniştina hanê da xuyanî kirin ku ev kongreyê hanê kongrekî wek kakilekî vala ye, encamêk jê re dikevin, ewana ne wek biryara li wana tê nerîn, li wan tê nerîn weke qewîtî, weke yan tiştin şêwermendî. Okey, doktor, dixêm dibêje ku Kurd tê de hazir dibin, lê ne weke, yanî ne weke şand, ne weke grûp, ne weke kutle, şexs beşdar dibin. Rast. Kî wê beşdar bibe doktor sibe ji Kurdan? Tu zane yanî hevdîtinên bi vî vî camêrê hane re me hevdîtineke dirêj em li hevdu rûniştin û avaya hat nîqeşkirin yanî em ê çawa karibin yanî pêkhatên Sûriye gişa beşdarî vê kongreyê hanê bikin. Ew dibêjin yanî li gor biryara wana li gor yanî rêbaza gidanînê wek ya dibêje şêwaza gidanînê ji bo bibe pîvaneke ji bo hilbijartina va xelkên ku wê beşdarî vê kongreyê hanê bibin bi rastî cem wana ne diyar bû lê weke biryareke li cem wana hebû çi kesê em bêjin yanî di saziyekê de be di partiyekê de be di grûpekî de be ewaya wê bi navê xwe dê bixwendin çê nabe bêjî bê ez nûnertiya vê rêxistinê dikim ya vê partiyê dikim ya vê saziya hanê dikim. Ewa dibêjin yanî ev biryara hanê ne li ser Kurda tenê tê cîbicîkirin ev li ser her kesê ku wê bê beşdar be di kongreyê hanê de wê li ser vê wek em bêjin yanî wê bê vexwendin hetan êgê hevalbendê wana bijî wê bê vexwendin bi navê xwe wê ne bi navê saziya xwe bê vexwendin. Lê piştî ku ji min yanî eşkere bû diyar bû hat zelalkirin ewana Karek dikirin wek karek komîteya dikirin. Yanî bi rastî ew kesên ku vexwendibûn ji bo ku beşdarî vî kongrê bin, ji xwe rûniştina ji bo a parêzgeha Hesekê ev tiştane gelekî dan xuyanî kirin. Yanî pêkhatên Ereb êk ji derve hatibûn ji xwe nemazek pirê wana ne ji parêzgeha Hesekê bûn ji derve ji Qetar û ji yan Kendava Erebî hatibûn ewana beşdarî bûn wek komît kar dikirin. Aha doktor lê binêr doktor min li îro li press konferansa dixêm gudarî kir. Serê heta dawî. Dibêje Kurd hatin. Yanî we weke we bi navê Kurdan dibîne. Yanî dibêje Kurd hatin em li gel Kurdan axifîn. Yanî we hûn hatin bi kar anîn tu nagê ne dibê qenaetê de tu û kesên din yên ku hûn çûne bi dixêm re rûniştine dî dibêje Kurd hatin. Yanî pêwîst nake partiyên Kurdî, aliyên siyasî yên Kurdî, tevgera Kurdî werin dibêje me Kurd dîtin. Hûn bi vî rengî we ziyan negihande 4 milyon Kurd li Sûriyê diktor? Hûn bi serê xwe çûne Şamê? Na zane zane ev ya çawa? Yani min gudarî kir yanî. Doktor wî ev tişt got. Got Kurd hatin ez bi Kurdan re rûniştim. Kurdê Hesekê hatin. Hûn Kurdê Hesekê ne yên ku çûn hûn Kurdê parêzgeha Hesekê ne. Ne ji bo ji bo ev çîroka zelal be yani çawa çê anaka hevdîtina me pêre hevdîtineke cuda yê wek yekî kesayetî dervî kongir beriya kongir bi du roja ev hevdîtin navbera min û wîna de çêbû û me geng geşe kir wê çawa em ê vî kongirê hanê bên bi Kurd tê beşdar bûn dengê Kurda tê de hebe. Mixabin yanî ewana pîlanê ge datînin û ser ragihandê re tiştînin tînin ser ziman ne wek tiştê ge bi ra çêbûyî. Yanî hevdîtina min pê re ez ê bên beşdar bim lê ez ê wek xwe bêjim. Ez ê ji xwe em wek ew dibêjin û em jî dibêjin. Ne nûnertiya miletê Kurd dikin. Em wek kesayet hatin wek kesên serbixwe Ê çima hûn bi kes diçin diktor? Baş e. Binê ez net yanî tu niha mîvanê min î lê berî te jî hinek kesên din çûn. Aliyên siyasî bûn, aliyên siyasî dibêjin meselen berpirsê ENKSê çûne. Tiştê ez zanim yani ez nizam wekî din kî çûne. ENKSê dibêje ew temsîla me nakin, dixêm dibêje min weke şexs ew dîtine, weke encûmena Kurdî ew nedîtine. Çima we sebir nekir hûn li bendê neman ku tevgera Kurdî? Bi yek şandê biçin Şamê hûn her yek ji we bi serê xwe çû? Zanit vê ev ye cîwaziyeke di navbera ve her du aliya de heye. Çawa yanî hevdîtina wîna bera diyar bi yanî Bira diyar bi. Yani walla yanî berpirsyar ene kesê çûn ya neçûn bi Doktor Hekîm û bi Mamoste Birahîm Biro rûnişt. Tamam. Ev yanî wîna wîna ji min xwe re got gi me ew vexwendî kirine ji bo gidî kongrê hanê beşdar bibin lê me ew vexwendî kirine weke kesayet ne weke nûnerên ENKS ya wek nûnerên miletên Kurd wana ji xwe gotibûn em beşdar nabin bi navê xwe em beşdar bibin me bi navê ENKS'ê beşdar bibin lê endamên ENKS beşdar bûn di vê rûniştina a parêzgeha Hesekê de tê de beşdar bûn û wana nanî ser ziman ku wana nûnertiya ENKS'ê dikin ya nûnertiya miletê Kurd dikin. Di nerîna min de hevdîtina bi dixêr tiştek e û başdarbûna kongir tiştekî din e. Yani tiştekî gelekî balkêş e dema gava ku tu her wana bibî û tu wa guhdar bikî û tu zanibî bênêta wa çi yî yanî mebesta wana ji vî kongirê hanê çi yî. Ev tişteke deyn alîkî eva ye gerek Kurd pê rabûbana. Gerek Kurda yanî komîteke wa heba, şandeke wana heba li Şamê ew li ser bixebite û zanîba bê çi Şamê dibe ya çi pîlanê dijî Kurda bin ya ê Kurda re bin. Yanî nerîna wa li ser Kurda û çareserkirina pirsgirêka Kurdî çi awayî be gerek Kurda hevdîtin çêkiribana ev ya. Ez dibêjim yanî kêmasiyeke di vî alî de heye ji aliyê Kurda ve. Ji aliyekî din ve yanî wextê dema gava ku dibêjim hûn bi xwe tê kirine weke kesayet ne weke sazî û rêxistin. Bera ê min nerîna min de wê tiştekî pozîtîf ba gava ku Kurd beşdar ba bi navê xwe jî kê beşdar ba ne ji ber gelek azar û êş giyandin li Kurda di vî kongrê hanê. Yanî kesin ji wana re bûn di girtî dev avêtin qesedê û dev avêtin Kurda ji xwe ew dibêjin hekî ser ziman yanî Kurd tişt dikin û qesedê û PYD û ENKSê tiştekî din e yanî cihaziyekê dikin navbera rêxistina û miletê dibêje em bi milet re ne lê em bi ne tevgera siyasî re ne. Dema gava yek wê dekê beşdar bû karibe redda wana bike wê tiştekî baş ba lê dema gava gi ev kesane jî beşdar dibin û bêdeng dimînin û redda wana nakin ev vê naderim tiştekî xerab. Ê ki beşdar bû gerek li wan vegeranda bê em kîn û em çi dixwazin yan û ji bo çi em hatine vê dekê beşdar bûn û mafê me çîn û xwestekê me û armanca me di Sûriyê de çi ye. Mixabin ev tiştaya nehat ser ziman. Ji ber wilo êm ez rexne dikim tevgera siyasî ya tê beşdar bibe ji ber mane daxuyaniyeke ene kesê daxuyaniyeke derxist got bi navê me bê em ê herin bi navê me neyê em narin yanî bi navê Baş e doktor temam hûn baş e. Niha tevgera siyasî ne li Şamê ye bi fermî okey yanî hinek endamên wan hene lê bi navê xwe. Tevgera siyasî li Şamê ye. Tevgera siyasî li Şamê û sekreter li Şamê ne. Ê ji bo çi baş e. Çi dikin ew li Şamê doktor? Pirsgirêka Kurdan vê vekê. Çima her yek ji serê xwe hatî? Yanî çima her partiyeke sekreterê vê navê dikarin avaş te dibêjin. Me ew dîtin û zimanan rûşî zêdî sekreterekî û hene jî êk ENKSê wên dervî ENKSê jî li wê devera hene û du ofîs vebûn yek a Mesirê û yek a ENKSê jî li wê dekê vebûn. Çima ev kesana bi tena tena tekane tên li wê dekê kar dikin? Çima Kurd şandeke wan a hevbeş tune yê li wê dekê kar bikin? Çima komîteke wan, grûpeke wan a tune yê? Bere ne bi navê PYD û ENKS, bere bi navê Kurda bi li wê dekê komîteke hebe hevgirtî dê ew kar bike û hemahengiyeke di navbera ew tevgera siyasî li Qamişlê hebe, li Hewlêrê hebe, li Kûtekê hebe. Ev pirsgirêka tune ye. Lê hatine li wê dekê ne wek sekretera wê de hevdîtinan çêdikin û xelkê dibînin ji bilî hikûmetê yanî hevdîtinên wekî dijî tên damezrandin û tên lidarxistin. Wa hevdîtina dibîne her sekreterek bi tena xwe dire her yekî qiyadîkî serkirdayeke partiyekê de ye dire hevdîtina çêdike û belkî te hûn fotoya wana jî hûn dibînin bi xelkê re ya wî derê vê dikê çêdibe. Ev gelekî kêmasî ye ez lê ev ev gelekî xerabiyê Wê bigîne tevgera wê bigîne yanî armanca Kurdî pirsgirêka Kurdî. Hûn ê beşdar bibin doktor, beşdarî kongrê bibin, mesele tê sibê beşdarî kongrê bibî? Na ez beşdar nabî. Kî? Doktor. Yani ana vê êvarê dîsan pev re axivîn. Ez bi rastî ji te vekirî dibêjim. Dîsa min axivîn û divê kesê wek we yan ji me re dibêjin hûn kesin niştimanperwer in, hûn kesin wetanî ne yanî. Werin beşdar bibin û tişta li ser ziman zananekan yani li gor hevî navê çi danûstandina me îro bi wana re wê ji parêzgeha Hesekê bişî wê 25 kesa bibin. Yani berê gerek ji parêzgeha Hesekê Wê hebin doktor, wê hebin 25 kes ji Hesekê Kurd wê hebin di kongrê de sibe. Ez yani tiştek ez zanim êk ji wana çûne li wir in. Li wê de kên aneka yani hinek hene ez navê wana nabêjim. Bes ez zanim bêj kê û kê re çûye wê beşdar ji ber ev rûniştina çû beşdar bûm û hevdîtinê piştî kongrê jî bi wana re li dar xistin. Ana jî ewana wê beşdar bibin. Yanî kesê ku wê rojê hazir bûn wê sibê jî wê wê hazir bibin tê hinek ji wana ez nabê giş wê hinek ji wana wê beşdar bibin. Baş e doktor beşdarbûna wan wê wê zerarê negihîne pirsa Kurd yanî wê demê dixêm û yên din wê bibêjin Kurd beşdar bûn. Ev e. Wê ji Ewropiya re jî bêjin, wê ji dunya re bêjin nûnerên Kurdan li vê derê ne beşdar bûn. Bê ku tevgera siyasî ya Kurdî beşdar bibe. Yanî sibê yek nikare ji dixêm re bêje Kurd beşdar nebûn. Dixêm wê lîstê derxe wê bêje ji te re 25 kes Kurd ji Hesekê beşdar bûn. 21 kes hazir bûn. Zane ez karim ji te bibêjim 15 ji wana ne Kurd bûn. Bi navê Kurdan axivîn û ne Kurd in. Yanî îşê wana yanî Ez dikarim bêjim yanî gelek zerer jî giyandine pirsgirêka Kurdî di Sûriyê de bi navê Kurda diaxivin. Ji ber li derve bûn û dijî Kurda xebat dikirin. Ew kesana beşdar bûn bi navê Kurda. Dikarim ji te re bêjim kesên ne Kurd bûn bi Kurdî diaxivîn di wê civatê de û bi navê Kurda diaxivîn. Pirsgirêkeke gelekî mezin e. Piştî ke ji me re hat xuyanîkirin ev kongrê hanê wê ti encam jê dernekevin û pirsgirêka Kurdî weke Kurd dixwazin wê neyê yanî nîqaşkirin li ser wê ne û ser mafê Kurda wê Tiştî yanî ti gotin li ser çênebe ya ti biryar li ser nayê standin. Piştî gi hat zelalkirin û hat xuyanîkirin ana kak ê gi her vî kongrî hazir bibe wek kesayet dirij xwe re hazir dibe lê mere dibîne dixwaze zanyariyên wî na li ser hebin ew tişteke lê gi here beşdar bibe û xelkê di wî kongrî de rabin bêjin kurd mêvan in ji pişa 1950 hatine Sûriyê û divê mêvantiya xwe qedrî wê nabigirin û li wan guhdar bikin li wana venegerîn ez dibêjim yê eva dikeve yanî dikeve çarçova xiyanetê de bi rastî. Gelekî spas hêvî dikim Kurdên ku li wê derê ne doktor berjewendiya netewî ya 4 milyon Kurd bidin pêşiya mesleheta xwe ya şexsî. Zane kek bes ez got na dawî bêjim. Ez got na dawî kê bêjim. Yanî Kurd aneka derfeteke zêrîn vebû ev şeş meh li pêşiya me ne ji ber hetanî aneka wa xwe nedayî ser hev û bingeh ji xwe negirtine cê xwe asê bikin û karin rêveberiya vê dewleta hanê bikin. Anaka rê gelkî vekirî û derfeteke gelkî mezin hatî vekirin gerek Kurd yanî ez da ez bere neşandeke hevbeşî Kurdî jî anaka weke PYD weneke sê ser bixebitin komîteke Kurdî hebe Nîşanê ana bixebite ji ber ev derfeta hanê gi berdan û vê hikûmeta nû eva yanî em lê der weke hikûmeteke radîkal gihat û cihê xwe girt û piştî bi dewlet ava kir û hikûmeta veguhêz hat avakirin û ew mîsaqa destûr hat derxistin piştî wê nema wê nema karibin tiştekî bikin. Îro ji wan tê xwestin bi komîteke kurdî hevgirtî hevbeş hebe li ser yek hemahengiyê li ser yek helwestê li ser yek projeyê pevre karekî li Şamê bikin û hevdîtina li daxîl dikaribin wana bide naskirin. Bi pirsgirêka Kurdî. Ez dibêjim di vê derfetê ez ji xwe berdin wê xerabî mezin bigihê pirsgirêka Kurdî Sûriyê. Belê. Gelekî spas yanî ew sibe kesên ku Kurd bin bi navê Kurdên yan jî ne Kurd in lê bi Kurdî diaxivin. Yanî gelek kes li Hesekê li parêzgahê Hesekê hene ne Kurd in bi Kurdî diaxivin dikarin texmîn bikin Kurd in. Sibe ew kesên ku beşdarî Kongreya Şamê bibin nûnertiya Kurdan û tevgera siyasî ya Kurdan ya du sibe ye. Sibe mîvan tên xwarinê dixwin. Min dît plan min dît li cem min e. Sibe xwarinê dixwin, di sibe jî dest bi civîna dikin. Gelekî spas Doktor Ferîd Sadûn, akademîsyenê Kurd ji Şamê. Spas. Sax bî.